Ji ber nebûna derfetên kar bi hezaran ji malbatên Efrînê berê xwe dane Tirkiyê, Başûrê Kurdistanê û Ewropa. Piraniya xortên penaberî Tirkiyê bûne li bajarê Stenbolê dimînin û rejeyeke biçûk li Entabê dimînin. Xort dibêjin ji ber nebûna kar wan berê xwe de penabertiyê. Lê dîsa derfetên kar kêm bûn û eger hebe jî bi awayekî demkî ye. Mane xwendinê de û ededek pir hat mane şixul de û tehsîn mistewê îşê xwe. Xwedê wed'ê şixul yanê ez tar nabim pir rind e yanê meqbûl e û dimeşê yanê teys ne muyeser e cişkê. Bojornê zîde ew tê de hene Stenbûl e ê şixul tê de heye ê dimeşê muderê çêtirî vide. Viderê çişkê çetin e şixul te ne daîm e ne musteqir e mumkin e tu her fetrokê berdê. Piraniya xortan li Tirkiyeyê bi taybetî yên ku ji xwendina xwe qut bûne karê terziyê dikin. Dê hin malbatên ku li Helebê diman û ji ber şer reviyabûn Efrînê wan jî berê xwe da penabertiyê. Êdî îş nema Efrîn. Yanî ne bes ez tenê her kesek hat em gi em hevalê hev bûn em bi hev re hatin. Êne îş nema. Sifte em li Heleb bûn hatin Efrînê jî zaten îş tune bû. Ji ber guhê em hatin. Xelkê ji Efrînê penaber dibe behsa zehmetiya jiyanê dike û dibêje êdî Efrîn tenê ji dewlemendan re maye û yên hejar jî neçar dibin berê xwe bidin penabertiyê. Bi hezaran ji xortên Efrînê penaberî derve bûne. Penaberên ku li bajarê Entabê dimînin behsa sedemên derketina xwe dikin û dibêjin ji ber ku li bajarê Entabê derfetên kar kêm in piraniya xortan berê xwe didin Stenbolê. Comert Hemdûj, Rûdaw, Entab.